baş xwendekarên hêja dile. Ez Mamoste Şah dîbora me ji bo pirtûka çand û sinc navî sisî. Îro waneya me bi navê têkiliya sinc a bibaweriyê re. Li vê derê wexta ku em qala têkiliya sinc bibaweriyê re bikir, ji xwe ji bo sinc bibaweriyê pêwîst e. Ji zanistî zêdetir pêwîstî bibaweriyê heye. Ji bo ku mirov bibe xwedî sinc, pêwîst e destpêkê bi hin tiştan bawer bike. Li vê derê wexta ku em qala em bêjin têkiliya sinc û baweriyê bi hev re bikin, ji xwe diyar e ku em bêjin ji bo sincê baweriyê pêwîst e. Çawa wexta ku em bêjin mirov bi hin tiştan bawer dike, êdî ew sincê hinê jî dije wîna xurt dibe, cihê xwe di nava wê civaka hanê digire ji bek û baweriya wîna bi van tiştê hanê tê. Zanistê gelek destkeftî û nirxên dewlemend derxistine holê. Lêbelê ev nayê wê wateyê ku mirov û civak tenê bizanebûnê dibe sincî. Ji xwe dibe ku pirsgirêkên civakê serraz bikin, lêbelê ev jî nayê wateyê nayê wateya bisincbûnê. Yanî wexta ku embêjin hin tişt embêjin zanist derdixîne, wek embêjin gelek çareserkirina gelek pirsgirêkên hindirê civakê de embêjin hin ji aliyê her aliyê civakî de heke ji aliyê aborî de be yan ji her aliyê de ji xwe ev nayê wateya ku ew civaka hanê wexta ku aliyê zanistê de yan ji aliyekî de em bêjin bi vî rengî jiyan dike mat û ev civaka hinê civakekî bisinc e. Ew civaka ku bi zagonan yan jî bi zanistên dijî tijarê Emerîkanî bi ev civaka hinê civakekî bisinc e. Çûma ji vegu pêwîstî bi sinc ji bo berdewamkirina civakê heye, ev yek û a di dua bawerî ku ji bo ew civaka hanê li gel hevdû xwe bigire û berdewam bike. Wexta ku em vagotinê hanê ji xwe dibêjin, berî her tiştî mirov derdora xwe binevin. Çawa em karin va xalê hanî şîrove bikin yan jî wek mînaka di hindirê jiyana xwe de bibînin. Ji xwe wexta ku em bixwazin mînakina bidin, berî her tiştî mirov derdora xwe binerin. Ev tiştên ku bi rengekî zanistî derketine yan jî ev pirsgirêkê gotên çareserkirin diriya bêjin zanistî de tîcarî ew baweriyekê xurt yan jî sinc nadi civakê lêbelê ew baweri û sinc ew sincê ku di dema berê de hîn jî civaka xwezayî em bêjin ew mirovê hanê ku bihatin gel hev û ew wek hin xala şixwerdanînê ku karin bi hev re jiyan bikin ev kesê hanê di vir de karin van tiştê hanê berdewam bikin wek sincekî ji xwe girtinê û hêdî hêdî ev tiştî hanê bi war mayî heya dema me ya ana de. Ji xwe wexta ku em qala sinc dikin êdî wexta ku mirov derdora xwe dinere ev kesê hanê çawa têkiliya wana bi hev re yê dan û standina wana bi kîja rengî ye em dibînin ku ev mirov rengekî baweriyê li cem wîna heye û ew sincê hanê jî bi kar dîne. Yanî wek her kes di nava olekê de em bêjin yan jî olek jê re heye eger ola îslamî bin yan jî heger xiristiyanî bin yan jî heger em bêjin cihû bin li vê derê wek hin xalên ku kesê derdor bi hevdû re jiyan bike di nava wa olê hanê de heye çawa tê kesê derdora xwe re jiyan bike çawa em bêjin bi wek kesekî aştî xwaz bi çawa tê kesekî em bêjin her tim û dayîm di bandora xwe li kesê derdora xwe bike bi rengekî erênî çawa te alîkariya kesê derdora xwe bike ev tiştê hanê giştik rengekî baweriyê jê re pêwîst e. Erê di nava sinc ev tiştê hanê heye bes ew rengê baweriya ku heyî bêhtir wî sincê hanê xurt dike bêhtir dihêle ev kesê hanê li gorî wî tiştê hanê jî bimeşin. Bi xwezayî îro tiştên ku em weke hişmendî digirin dest hemû qalibên hizirînê hemû pêvajoyên hizrewarî ji koka sincbûna mirovayî. Li vê derê sedema wê bawerî û sinc tune be civak nikare xwe li gel hev bigire. Ji bo ku ev nirx ji bo ku ev nirxê hanê wek wijdanê civakê. Çawa? Çawa wexta ku em dibêjin ev kesê hanê ew civaka hanê xwe li gel hev digire man sedemê wê nahine. Ew sedemê hanê çi ne? Ew rengê baweriya ku li cem va kesê hanê heye. Wek em bêjin me got wek ola îslamî çawa dibêje gerek mirov hay ji cîranê xwe hebe heya heft cîranê te jî cîranê te yî ew rengê girêdanekî civakî ji alîkî din de jî ew sincê hanê li pêş dixîne ku ew mirov
dinava wê civakahanê de hay ji kesê derdora xwe hebin. Çawa kesê em bêjin bi em mezin gerek de alîkariya wê bike, bi rêzgirtin di nêzîkî kesê ji xwe biçûktir û ji xwe mezintir bibe. Ev xwe tiştê hanê dihindirê o liyan ji baweriyan de dihêle ew sincê hanê bêhtir xurd bibe, bêhtir ev kesê hanê hay ji derdora xwe hebin. Em vê derê dibînin ku ew girêdana civakê bi hev re bêhtir xurd dibe. Ji xwe ev tiştê hanê wexta ku em bêjin hindirê civakê çê dibe, em karin bêjin çi jî civak tenê dikare bi dadweriya azadî ji aliyê sinc ve were serê rast kir. Li vê derê em gotinekê din jî em karin bêjin cihê valabûna olê dikarin bi awayekî felsefî bê yan ji bi awayekî em bêjin bi çi rengî bi tê da girtin weke rengê zanistî lê cihê sincê tijarî tiştek danakir. Di vê derê em çirokarin fêm bikin ew rengê olî yanî mirov hin ji wana hene meselen di ola Îslamê de hin ji wana em bêjin baweriya wana bi agirt hin ji wa baweriya wana em bêjin bi kevirtê bi daratê hin ji wa xiristiyan hin ji wa cihûnê hin ji wana her yek baweriya wîna bi tiştekî tê. Di talî de ew cihê baweriyê di nava mirov de ne bi tiştekî tenê tê da girtin lê mirov karî bi rengekî zanistî hin kes hene baweriya wana bi zanistê tê her tiştê xwe bi rengekî zanistî dibin. Yanî cihê baweriyê bi zanistê bi em bêjin bi felsefê bi çi bi tê da girtin li cem mirov di talî de fikrekî wîna em bêjin çê dibe û li gorî wêna dimeşe lê tijarî cihê sinc bi tu tiştî nayê da girtin. Yanî wexta ku em dibêjin mirovek em bêjin xwedî sinc li vê de mirovekî din wexta ku li gor zagona dimeşe ew kesê yanî dibe kesekî em bêjin wek darekî heşk. Çawa kesekî li gor zagona bimeşe êdî sinc deyna alîkî yanî dibe wek robotekî ev tiştî hanê çê dibe ev tiştî hanê çê nabe ji ber ku di hindirê zagonê de ev tiştî hanê hatine nivîsandin. Lê wexta ku li gor em bêjin sinc bimeşe ew sinc wek rihekî dide wî kesê hanê. Her tiştê derdora xwe zindî dibîne. Têkiliya wîna em bêjin bi kesê derdora wî bi civakê re, bi xwezayê re, bi lawiran re, bi şînatiya re, bi her tiştê derdora wî bi nefsayê bi xwe re jî her çi derdora xwe zindî dibîne êdî têkiliya wîna bi vaqa kesê hanê re yan ji vaqa tiştê hanê re bawerîkî xweş e. Em bêjin danûstandina wîna xweş e. Li gorî em bêjin sincê xwe dimeşe êdî tijarî zirarê nade em bêjin ne xwezayê ne em bêjin kesê derdora xwe û ne nefsa xwe jî. Çima li vê derê ew rengê em bêjin sinc ku li cev vî kesê hanê her tiştî ji derdora wîna wek em bêjin xwedî giyan xwedî reh dide diyar kirin ji ber vê yekê ne li gorî zagonan dimeşe. Ji ber ku wexta ku em qala zagonan dikin zagon wek tiştekî em bêjin nivêskî kesên desiradar her tim û daîm dixwazin cihê sinc bigire ji ber vê yekê tê dibînin wexta ku dewletek yan jî kesên bixwazin cihekî dagir bikin yan jî meselen civakekê dagir bikin berî her tiştî êrişîna li ser sincê wê civaka hanê yan jî wan kesê hanê. Çima ji bo ku ev kesê hanê wexta ku sincê xwe onda bikin êdî li gorî xwe her tiştî karin dêxin şûna wê de wek rengekî zagon hatî nivîsandin ne li gorî tew civaka tew ew kesê em bêjin di dema berê de berî me jiyan kirine li ser wê erdê hanê na li gorî em bêjin ew kesê desteladar ego hatin wî cihê hanê bigirin li gorî çanda wana li gorî em bêjin ew çi dixwazin li gorî bercewendiyê wana bimeşe bin destê wana de yan jî wek kesên kolayet jiyan bike van tiştî hanê dinivîsînin her tim û daîm jixwe wexta ku zagon tê nivîsandin ew zagonê hanê ji bo parastina ew kesên desteladar tijarî ne ji bo ew kesên ku di wî cihê hanê de jiyan bikin ji ber vê yekê em dibêjin çi wexta ku wek muqaranakê navbera sinc û em bêjin zagonan çêkî êdî ev kesê hanî çi qasî nêzîkî sinc bibe ew qasî dûrî zagonan dikeve çi qasî nêzîkî zagonan bibe ew qasî dûrî sinc dikeve wek kesekî wek robotekî di hindirê wê civaka hanê de êdî ew kesê hanî bêgiyan bêrih e di nava wê civaka hanê tev digere kesê derdora wîna wek tişt na tên hesêbnin wek kes na lê wexta ku ew kesê hanî bi sinc di nava civaka xwe de tev bigere her kesê derdora xwe xwedî rih dibîne ew kevirê ku em bêjin li şareyê be ya jî li derdora wîna be ew bi xwe jî wek rihekî tê dîtin di vê derê de ew kesê hanî têkiliya wê civaka hanî ye ew kesê hanî bi civaka wî re ji xwe têkiliyekî gelekî xweş e û gelekî xurt.
لفيدر يوانيا مبداوي دي ببين خير وخشيه.